ji dema destpêka şoreşê li Sûriyê, gelek guhertin di civaka Sûrî de çêbûn bi taybet diya Kurdî de. Yek ji mijarên gobandora vê guhertinê li wê bûye mijara jinê û rola wê di civakê de. Û wisa jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê li ser gelek astan kete civakê de ji hêla siyasî, civakî, leşgerî û ta çalakiyên sivîl û werzeşê bi taybet di dema dawiyê de. Diyardeya bejdariya jinê bu tîmên werzeşê bi taybet di lîsteka futbolê de li gorî civaka Kurdî diyardeyek nû ye û di her du salên buhirî de ev diyarde bi şêweyekî balkêş li hin bajarên cizîrê bi taybet li Amûdê belav bûye û niha tîmên taybet ji aliyê jinan ve hatin saskirin û dest bi maçên futbolê kirin. Derbarê vê mijarê berpirsê tîma Kurdistan a jinan ya futbolê, Ahmed Ahmed ji Orient News re axivî û got, "Go ev nêzî du salan e, go tîmek taybet bi jinan hatiye saskirin û tîmên keçan di tîma me de 12 ta 18 salan e." Lîstikvana futbolê jî Arya Ahmed hezkirina xwe ji futbolê re wisa ji me re diyar kir û got, "Ez keçeke 16 salî me. Ez dibînim go ji mafê min e, ez ji werzeşê hez dikim û bilîzim û ez ji zaroktiya xwe ve me futbol temaşe dikir." Hilbet hêviyên jinan go dixwazin di werzeşa futbolê de berdewam bikin hêviyên mezinin. Lê piştgirî û alîkariyên mezin jî ji wan re divê. Mezintirîn alîkarî ji hêla civakê ve go beriya niha ew bi çavê şermê li bejdariya jinê di futbolê de dinarîn.